Ev demê we baş bes dibêjim we pîroz bit. Çunku bi rastî eger hîn derfetê biden û serê hewe neyişît dê çend parçe şi'reka hevkarî digel hevalê me yên muzîkê. Eger hema zenekî jî bidene min dê memnûn bim. Bila qurban. Dema hêrişa dirindê DAIŞ hatî, teban gelek keçên me yên Êzidî ketine lepên wan a. Keçek ji wan keça Bergiriyê dike û heta li dûmahîkê ez xelet nebim şêx tête xwe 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 dikujî yanî xwe dide kuştin da ku namîsa wê parastî bît. Ez jinekim pirça min zer bejna min bilind dilê min ker. Bihareka bixemlî me çi toz min ji min nawerînin. Kiça rojê me hemî germên biyabana davaka pirçeka min nahelînin. Ez mêjû me bila hînên nexwandevan min nexwînin. Ez fêrî fermana bûyim, ez a fêrî fermana bûyim, kuştin û revê, jinavbirin û gefê, lê ez kiçeka êzidî me, baw barûve min nahejînin, Kurd im, Kurd im, min bi çi ol û netewên dî Nabînin, nabînin. Jinên me yên Êzidî paşî hatina jinên Rojava birîna keziyên wan a beriyê Rojava dest pê kir wiha. Yanî jinên me yên Êzidî bes Rojava Bû hêma û bû şoreş. Lewranekê keziya jineka êzidî û jineka musulman yan jineka li rojava û êka li bakur cêwazî nîne li def me şeref û keramet û namûs e. Ew kezî rîbarekê reş e di nav rîbarekê sor de diçîte xwar. Her davek wê dibî çiyayek, dibî te kevir, dibî te dar. Girêkên wê pel in, bi cerg û dilê di me de diçine xwar. Rengên wê hest in, hişyar kirin kurdên reben û jar. Mahabatê Amed hişyar kir. Hewlêrê Qamîşlo mêhvan kir, em çarîn li êk netewewar, Dîmeşqê serê xwe şor kir, Enqere serê xwe sor kir, Bexda û Tehran wek gurgên har. Dema têgihiştîn di ferhinga me de du zayî du dibîte êk. Nabîte çar, nabîte çar. Mamostayekî li vêrê gote me, me gele heştet kir wextê tu muariza. Min di li vêrê rûnkirinekê bidem, çi cara ez opozîsyon nebûyme, ez partiyekê rastgû bûme. Dibît partiya teqebila min nekirbî û dibît kesê jî ev teqebile nekirbît ku tu mirovekê rastgo bî. Bes partiyê di rastgoyê teng. Şanaziyê wa partiya dibem yê bi diristahî xizmeta evî gel û welatî dikin. Yê partî nekiriye wesîle bo berjewendiyê xwe. Û bi rastî ez xwe yek ji wan kesa me dijî wa gendel û berpirsa me yên partî kiriye wesîle bo berjewendiyê xwe. Vêca tu razî an ne dirazî? Ji ber hindê jî ji ber hindê jî ev dîwana min a şi'rî jî ku ji komeka helbestên rexnê pêk tê, teb'an ew partiyê di min digihin ez dibêjim. Ji layê Mam Serbestî bi xwe ve hatiye çapkirin. Ez dê du sê helbestê di rexnê çunku ez bawer im û ez îna me virê di hindek helbestê di rexnê xwînim. Yanî siruştê hemî kesan e wextê em mêvan dibîn daxwaziya wan ew e. Dê helbestek du helbestê di rexnê û gencî dimişene eger derfet hebî dê êk duwekê di eşqê jî xwînî. Bila. Firotin. Pêk nehatin. Em firotîn soza xwe kire kiryar. Em çendê çûyîn? Beramber çi bîrêt naftê yan kursîkên pêpkên wê xar? Ma ne şerm e heta nûke rêk nekeftîn ser êk biryar. Bila bes bî êkê Silêmaniyê li Duhokê yê Duhokê li Helepçe bikem parêzgar. Grûp Xwedê, Xwedê evan kesa tenê êk destkeftiya heyî. Kurdistan ji pênc parça, Kurdistan kire pênc parçe û nemaye çar. Tu xoşê cenî bijene lawê min. Ha? Birs. Piştî zarokan a nemayî ji birsa kabaniyê şîtik li zikê wan girêdayî. Lêv qeşavî boyîn bê umêdiyê bê derame daye bay min destê welatî girt. Ew ê çi cara dilê wî nehêlayî. Xutan kirî û her tiştê xwe li ser danayî got dê çi key? Dê te bem firoşim bo zaroka demek naneka qelyayî bi xwe hîvî kirin. Xwedê min bes tu yê may. Dê min firoşiye kê? Min gotê Xwedê. Erşê wî hejiya bivê axiftina min gotî. Got, Te çi welat nemaye, ji mêje wan tûp, ala û ax û sirûd ve yê firotî. Tiştekî kurt li ser melaqa bila. Dê ala. Em dê behsê berpirsên gele heşkursî ketiyan paş dê çîne melaqa geng destîriyê bidin. Bila. Berpirs ser lê spî bo wekî balga jê dikevin sal. Pişt lê xwar e di destê wî de dargopal. Nêçîra wî kiçek biçîk e û nîv tifal. Her ew reng e, deng e bo me nehêla xweşî û hal. Gotinek heye yê nesax e lê dibarîtin nana nal. Neşêt bihête dewamê lê malxirabî ji dewamê kursîk ya biriye mal. Êk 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 duwekên eşqê û bes e mana. Ey Allah. Tevçûna xwe hez û viyan, hêvî û jiyan bin ax kirin. Rondikên çavên min ve nisiyayîn, ne dihêne xwar, ne dihêne ziha kirin. Dengê te di hemî kujiyên malê de yê dihatîne kincî kirin. Girnijîna te ya xwe di gewriya bay de berday. Toqa serê te destê di henasa kelamçe kirin. Mêşek yê xemokî bûy. Hemî hêmayên êşanê xwe tê de asê kirin. Dilyê gazinda diket. Hindî me gulê bûy. Mirin carekê ye û ne bi çûna te. Her roj carekê mirin. Her roj carekê mirin. Hûriyek ji biyabanê. Subhanallah ya ji lêva dibarî şekir e. Şekira wê ji beqlawa Entabê şîrîntir e. Sîng û berê wê ji sêveka berwariya Nawullah ji penîrê koçera koçer virî dizor in. Bi avtir e. Hindî fêrkê jî têr nabî. Ji cot hinarên Ermiştê bi tamtir e. Subhanallah dema dimeşiyê di ahê tên ji dilê min. Bê bizanim dilerzin her du lêvên min. Keniya wê wekî kutilkên tirşka bamerniya îpraxên vêrê çi xwarin bi nav û deng e. Masî Masiyên xankiya yê tamê dene devê min. Xwezî ba me sêveka berwariya ket ban destê vê kubarê. Lê reşand ban misk û ember heta bêhnên gulên biharê. Bêhn kirbam dest vedabam her roj spêde û êvarê. Paşî digel melayê mexreb çavên xwe kil dabane, biskên xwe hildabane, çeqo û kêr xweş kirbane. Her sê demjimêra kîzyekê wê sêvê xar ba heta mala rabbane kebarê. Eger nivîşkerekî dît û pisyar jê kir, Tu bo çi heta nûkeya hişyarî? Bila bêjî tê, ez jî wekî te yê dikem karê nivêja siharê, karê nivêja siharê. Ji dil spas bo hewe. Rêz û viyan bo hewe hêvîdar im me serê hewe neyşand bît. Careka dî dibêjîn cejn li hewe pîroz e. Careka dî dibêjîn remezana me jî bi xêr bêt bi ser vî welatî de û Xwedê vê azadiyê û vê êminahiya ev evrû kel welatê me hey bo me biparêzît. Rêz û viyan bo hewe û amadebûna hewe.